Dema ku çûyî li vê derê, li şopa te digeriyan li her derê. Şopa te nedîtin ti cî, nava dilê min mêze kirin. Şopa te li nava dilê min de dîtin. Ji ber ku şopa te nava dilê min de bû, wan ez gunehbar kirim. Li me walatê me kevir barandin. Ji ber ku herdem di xeyalê min dayî. Li me hezkirina te û xeyalê te jî qedexe kirin. Dema ku hezkirina te û xeyalê te li min qedexe kirin. Ji bo hezkirina te û ez bûm dar û derd kederan. Ji derdê te ez bûm çemekî kar. Îdî ti car naherikim li taxa. Bê te îdî gul çîçekan venekir tarî. Di çûyî şinda ji ber hezkirina te dijmin erd û esmanê me jî talan kir. Li me ne roj bû roj, ne şev bû şev. Ez ji bîr nakim, îro rojbûna te bû. Li rojbûna te de dihata hezkiriya te bû. Li rojbûna te de mala me de hemû kes bêdeng bû. Di çûyî piştî çend salan hevalê te hatin mala me. Dakî porê te ji min ranî bûn. Min nava dilê xwe de vedişat. Bêhna te ji hevalê te dihat. Mala me bi rengê bêhna te dinewşî. Min ji hevalê te tepirsî. Gotin lê em çiya bi ser berfê radizin. Parîtî kezeba min. Jiyan lê min tarî bû. Ez bûm kevirekî wekî hezar salan. Lal bûm ker bûm. Di çûyî şinda ronahiya çavê min jêmde bû. Êdî bê te min ti der nedît. Di çûyî erê di çûyî şinda ji ez kesî re neaxivî. Ji te şinda ken li mala me ji bajarê me jî qedexe bû. Ji te şinda baran qet welatê me nebarî. Ji te şinda kulîka qet venekir baxçê me. Were lê îdî bira baran bibare welatê me. Kulîlk vekin baxçê me. Were lê ez te carekî siya xwe bibînim. Were lê ez te xemna şevan da bibînim. Were lê bira xemnê min bê te bixemilin. Were ku tu bibîne hezkirina te bê te evîne ku çiqas mezine. Were ku tu bibîne bê te hêlîna me ça xerabiye. Were ku tu bibîne gul û nergêz ça mira hisra dibarîne. Were ku tu bibîne bê te ez ça miriyekî bêkefene. De were, were ku ez te esmanê dilê xwe hilînim. Were ku bi ez evîna te bixemdînim. Were, were ku ez evîndarim. Were, were ez canim, nekevirim.